Belê temaşevanên hêja, em li civîna çand û hunerê ne. Tevgera Çand û Hunerê Tev Çanda Ewropa bi hunermendê Kurd re civîna xwe salane kir û niha em ê bi Hozan Comert re derbarê civînê de hevdîtinek kin bikin. Mamosta bi taybetî dixwazim hêla muzîkê, beşa muzîkê ji te bipirsim. Di civînê de Derbarê xebatê çand û hunerê û bi taybetî jî xebatê muzîkê yê li Ewropa çawa hate nirxandin, kêmaniyê çawa hate dîtin û tespîtê çawa hate kirin? Belê heval gelek gelek spas dikim ji we re. Du rojeke îro yanî tev îro du roj e civîna me berdewam dike, îro jî berdewam dike. Van du rojan de Hem aliyê hunermendan de hem aliyê rewşenbîran de nirxandinê pir balkêş hat çêkirinê. Tahlîlan de pirsgirêk tune lê tahlîl derbazî jiyan kirinê de yanî pratîkê de pirsgirêk li wê derê ye. Musîk dîroka miletê Kurd de yanî bi hezaran saleke pir dewlemend e, pir zengîn e. Min axaftina xwe de jî got, heqîqeten Xweda li ser vê gerdûnê çi afirandiye heval pir teybet e ama. Yanê çavê Kurd eger dîtiye gohê wî bîstiye bi hezaran ne sedhezaran kilam çêkirine. Vê saetê şivatir însanê akademîk, zanist, analîtîk zeka dibêje serokatî gerek ew bikevin dewrê. Ciwanê me jî hazir in bi sedhezaran ciwanê me feqet bi akademîk nêzîkî wan Bûyîn pir girîng e û va îhtiyacê.